Kevintirîn hemama serşûştinê li Mosila kevin nêzîk Cada Farûq dihête dîtin ku bi navê Hemama Ubêd Axayê Celîlî. Ev hemame li çerxê hevdê dirust kiriye û wî serdemî tenê ji bo binemala Celîlî dihate bikarînan. Jin û mêrên vê binemalê serê xwe lê dişûştin û lê borîna demî bû hemameka giştî û xelkî qestkirê. Helbet kalemêrên Mosila kevin yadgariyên xweş digel vê hemamê hene. Ji ber ku her kesê biba zava li vê hemamê serê xwe dişîşt digel kes û karên xwe. Demê kesekê serê xwe dişûşt delak hebû alîkariya wî dikir û bi erkê xwe radibû. Eger werzê zivistanê ba demê derdkeft yekser betaniyek dana li ser milêt wî û kesek hebû li evî cihî Ça yan ava darçînê jê re pêşkêş dikir. Demê ez mezin bûm bûme zava heval û kes û karê min hatin digel min û me serê xwe li vê hemamê dişuşt. Yek ji neviyên Ubêd Axayê Celîlî ku niha ew xwediyê vê hemamê ye wesa dibêjît ku ev hemame ji layê bapîrê wî ve hatibû avakirin û nexş û dîzaynên serdemê Usmaniyan pê ve diyar e. طبعا بنيت هذه الحمام بواقع مساحة 1878. Ev hemame li ser rûberê 1878 mêtran hatiye avakirin û dihête nasîn kevintirîn hemam li Mosila kevin. Destpêka avakirina vê hemamê hemameka taybet bû ji bo malbata Celîlî, ji bo jin û mêran. Bê guman dîzaynê vê hemamê yê serdemê Osmaniyan e, ji ber ku wî demî hatibû avakirin, tinê ber û gêç hatîne bikar înan û hindek dîwar ketîne, diyar diket bi tinê ber û gêç in. Ji ber ku xanoyên derdorên hemamê li ser rûberekê berteng ava kiribûn, hemamên berfireh di nava xanoyan de nebûn, lewma heta beriya hatina çekdarên DAIŞ bo ser bajarê Mosilê, evê hemamê kar dikir. تدور هذه المنطقة بمساحة. Xanoyên vê deverê li ser rûberê 50 mêtran yan 35 mêtran hatiyene avakirin, lewma zorbey xanoyan hemamên berfireh tê de nînin, ji ber vê çendê ev cihe gelek yê giring bû ji bo xelkê. Ez bawer dikim kesek nîne xelkê Mosila kevin bit û serê xwe li vê hemamê neşûştibit. Li sala 1744 ê zayînî ev hemame hatibû avakirin ji layê Ubêd Axayê Celîlî ve ku wî serdemî ewî hukimranî li Mosila kevin dikir. Kerestên pê hatîne avakirin gêç û ber û berê mermerê Mosilî ku dibêjinê feriş. Her wesa ava hemamê bi kwîrha agirî dihate gerimkirin û Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.